Dema xweş bibînerên hêja îro 20 Kanon 2022 ji rojan jê roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rodana em ê careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Berê careke din dema xweş bibînerên hêja em îro ji welatekê cîran dest pê bikin li paytexta Urdun Ammanê îro lûtkeya Bexda duyemîn bi navnîşana piştgirî û aştî pêk tê armanca lûtkeyê piştevaniya serweriya Iraqê ye. Li paytexta Urdun Ummanê lûtkeya Bexda duyemîn pêk tê. Ev lûtke weke dewama Bexda yek ya ku dawiya tebaxa 2021an li paytexta Iraq Bexdayê pêk hatibû tê lidarxistin. Berdevkê Wezareta Karê Derve ya Iraqê Ehmed Sehaf diyar kir ku mijara sereke ya lûtkeyê ewlehiya herêm, piştevanî, serwerî û aramiya wê ye. Ehmed Sehaf eşkere kir ku lûtke bi hemahengiya navbera Şah Abdullah, Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron û Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şia Sûdanî pêk tê. Ehmed Sehaf ragihand ku wê ji derveyî van her sê welatan nûnerên Misir, Erebîstana Siûdî, Îmarat, Qeter, Bahreyn, Kuwêt, Umman, Tirkiye û Îran, her wiha Serokê Giştî yê Komkara Erebî, Serokê Meclisa Alîkariya Welatên Kendavê, nûnerên Neteweyên Yekbûyî, Rêkxistina Alîkariya Îslamî û Yekîtiya Ewropayê jê tevlî bibin. Berdevkê Wezareta Karê Derve ya Iraqê got, ew ê balyozên welatên Ereb, Yekîtiya Ewropa, Grûpa G20 û endamên dawîn yên Konseya Ewlekariyê jî weke mêvan beşdarî lûtkeyê bibin. Berê bînerên hêja heta niha her tim agahî û dîmenên dewleta Tirk çawa çeteyên xwe yên li Sûrî bo welatên din dişîne derdiketin. Şefê rejîma AKP Erdogan tevgera El Nehda ya Îxwanî jî fêrî rêbazên xwe yên çetewariyê kiriye. Bi rêya vê tevgerê çete ji Tunisê vê carê dişande Sûriyê. Dadgeha Tunisê li ser mijarê biryar da ku wezîrê berê û berpirsê payebilind yê Tevgera El Nehda Elî El Erîd bê girtin. Li gorî ajansa Reutersê parêzerên El Erîd got, Dadgerekî Tunisî piştî çend saetan ji lêpirsînên biryar da ku serokwezîrê berê û berpirsê payebilind ê Partiya Nehda Elî El Erîd ku gumana hene hin ciwan ji bo şerkirinê şandine Sûriyê bigire. Dadgerê lêpirsînkirina karên terorê li dijî serokê berê yê hikûmetê El Erîd biryara girtinê daye. Parêzerê El Erîd ev agahiya ajansa Reutersê jî piştrast kir. Serdozgeriya Giştî ya Têkoşîna li dijî Terorê ya Tunisê di 21 ê Îlonê de dest bi lêpirsîna bersûcên doza şandina Tunisiyan bo Sûriyeyê kiribû. Piştî Şerê Cîhanê yê Duyemîn niha mezintirîn şerê heyî li Ukraynayê pêk tê. Di demeke ku şer meha xwe ya dehan de tejî dike, nîşaneyên dawîbûna şer jî qet xuya nakin. Berovajî wê Serok Komarê Ukraynayê Zelenskî ragihand ku li xeta sinûriya bi qasî 1300 kîlometreyan şer dijwar e. Serokê Rûsyayê Putin jî li wê yekê mikur hat ku şerê li Ukraynayê zor derbas dibe. Li nava Ewropa şerê ku nêzî salekê dibe. Ewropaya ku difikirî ku di sedsala bîstan de şerê li ser xaka parzemînê ya li pay xwe hiştine, niha bi rastiya rewşa li Ukraynayê re rû bi rû ye. Şerê li Ukrayna êdî meha xwe ya dehan tijî dike. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelenskiy ragihand ku şerê li dijî Rûsya li ser xeta 1300 kîlometreyan dewam dike. Volodymyr Zelenskiy nîvê şevê bi peyama xwe ya vîdyoyê ya ku li ser hesabê xwe yê Telegramê parve kir, xîtabî raya giştî kir û diyar kir ku nakokiyên germ ên di navbera Rûsya û Ukraynayê de didomin. Zelenskiy bal kişand ser şerê li bajarê Bahmut yê ku şer herî zêde lê dijwar bûye û wiha got, Li eniyên şer gerimtirîn xala Bahmut dewam dike. Şerê aktîf li 1300 kîlometreyî dewam dikin. Serokkomarê Ukraynayê îdîa kir ku di şer de bêtirî 99,000 leşkerên Rûsyayê hatine kuştin. Volodymyr Zelenskiy sedema van kuştinan jî careke din bi Serokê Rûsya Vladimir Putin ve girê da. Zelenskiy anî ziman ku Rûsya bi balafirên bê mirov yên Îranê êrîşî wan dike. Duh jî rêveberên Okraynayê ragihandibûn ku sî balafirên bê mirov yên Îranê li asîmanên Okraynayê hatine xistin. Li aliyekî din, Serokê Rûsya Vladimir Putin ferman da Servîsa Ewlekariya Federal ku li dijî xayînên li navxwe û derveyî welêt kontrola xwe ya li ser civak û sînorên Rûsyayê zêde bike. Putin di axaftina xwe ya beriya roja karûbarên ewlekariya neteweyî de got, Derketina metirsiyên nû hewcedariya bi çalakiyên îstîxbaratî yên mezin zêde dike. Putin li wê yekê mikur hat ku şerê li Okraynayê dijwar û zor e, ji ber ku êrîşa Rûsya ya li ser Okraynayê meha xwe ya dehan tijî dike, bi 10,000an kes jiyana xwe ji dest dane, her wiha bi milyonan kes koçber û gelek bajar jî wêran bûne. Ev yek şerê herî mezin yê piştî şerê cîhanê yê duyemîn li nava Ewropayê ye. Her çiqasî Mosko vê yekê weke operasyoneke taybet bi nav dike jî, lê Kîev û hevalbendên wê yên rojavayî vê yekê weke dagirkeriya xaka welat dibînin. Belê her tê îdiakirin ku Rûsya xwe ji êrişeke mezin ya bejahiyê re amade dike. Rêveberiya Ukraynî dibêjin ev êriş wê hema bişe destpêka salê pêk were. Hemwextê van îdiayan Serokê Rûsyayê Putin serdana Belarûsyayê kir. Amerîkaya vê yekê dibîne rewşê ji nêz ve dişopîne. Rêveberiya Washingtonê ragihand ku ew bi cihbûna hêzên Rûsya yên li ser xaka Belarûsyayê ji nêz ve dişopînin. Serdana Serokê Rûsya Vladimir Putin ya Belarûsê ji aliyê Amerîkayê ve ji nêz ve dihat şopandin. Berdevka Koşka Spî Karine Jean-Pierre got, Amerîka ji nêzîk ve çavdêriya hevkariya di navbera Rûsya û Belarûs de dike, bi taybet jî bi cihkirina hêzên Rûsî li ser axa Belarûsê. Jean-Pierre doh di civîneke çapemeniyê de li ser pirsa gelo fikarên we hene ku Belarûs piştgiriya leşkerî ya zêde dide Rûsyayê û ev bersiv da. Rola ku Belarûs di êrişên Rûsyayê de lîst demeke dirêj me nerehet kir. Belarûs bi pêştevaniya bo Rûsyayê hişt ku xaka wê ji bo hêzên Rûsî weke qadeke amadekariyê were bikaranîn. Vê yekê jî şerê Rûsyayê li dijî Ukraynayê aktîf kir. Em bi domdarî ji nêzîk ve rewşa hêzên Rûsî dişopînin. Tiştê ku me kiriye û em ê bikin jî ev e. Jean-Pierre diyar kir ku ew bi Ukrayna ya bi wêrekî xwe li hemberî êrişên Rûsyayê diparêze re di nava têkiliyê de ne. Serokê Rûsyayê Vladimir Putin doh serdana Belarûsê kiribû. Позвольте мне сердечно приветствовать вас, всех российских коллег. Di serdana li paytext Minskê de bi Serokê Belarûsê Alexander Lukashenko re li ser mijarên stratejîk ên di warê aborî û parastinê de axivî. Возместили наш долг и обсудили весь комплекс вопросов. Putin û Lukashenko gelek caran di nava têkiliyan de ne, lê ev cara yekem e ku Serokê Rûsyayê piştî sê salan serdana Belarûsê dike. Hikûmeta Lukashenko ji aliyê siyasî, aborî û leşkerî ve pişta xwe dispêre Moskovayê. Yekîtiya Ewropa û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê piştî Rûsyayê dest bi êrişa ser Ukraynayê kir, ceza li ser Rûsyayê sepandin. Belarûs jî ji ber ku di vê êrişê de piştgirî da Rûsyayê rastî cezayan hat. Desthilata Îranê li cihê guh li daxwazên xwepêşandêran bigire, serê li her rê û rêbazên din dide girtin, binçavkirin, îşkence û darvekirin. Lê heta niha bi van jî nekariye dawî li xwepêşandanên li welat bîne. Li Îran û Rojhilatê Kurdistanê greva giştî ya ji bo sê rojan hate ragihandin û îro ew grev di roja xwe ya duyemîn de ye. Gel bi beşdarbûna grevê careke din helwesta xwe ya li dijî desthilata Îranê nîşan dan. Serhildanên di 16 Îlonê de li Rojhilatê Kurdistan û Îranê dest pê kiribû, 94 roj li pey xwe hiştin. Li seranserê Rojhilatî Kurdistanê û Îranê duh greva giştî dest pê kir. Hemû sendîqe, komele û komên siyasî yên li Îranê û bajarên Rojhilat di 19, 20 û 21ê Kanûnê de banga greva giştî kirin. Li ser banga çalakvanan li bajarên Rojhilatî Kurdistan, Sine, Seqiz, Kamyaran, Dîwander, Eywan Xereb û gelek bajarên din welatiyan dikanên xwe venekirin û ketin grevê. Li bajarê Bokan cenazeyê Mihemed Hacî Resûl Pur ku bi îşkenceyê jaliyê hêzên Îranê ve hatibû kuştin, bi dirûşmeyan spartin axê. Li bajarê Mahabadê jî merasîma çilrojiya Fayiq Mam Qadirî bi tevlîbûna sedan kesan pêk hat. Li ser asta Îranê jî gelek çalakiyên cûr be cûr li cihên giştî pêk hatin. Çalakvanan nerazîbûna xwe li dijî darvekirinan nîşan dan û li Tehran, Kirman û gelek bajarên din esnafan dikanên xwe venekirin. Li taxa Îkbatan û metroya bajarê Tehranê çalakî û meş hatin lidarxistin. Welatiyan dijî desthilata Îranê bê navber dirûşme qêriyan. Li bajarê Riştî yê dikeve bakurê Îranê de bi pêşengtiya jinan meşeke girseyî hate lidarxistin. Piştre ciwanan li nava kolanan agir pê xistin û dewleta Îranê şermezar kirin. Li herêma Gulşarî ya Kerecê jî careke din welatî daketin kolanan û nerazîbûna xwe anîn ziman. Tevî kuştin, darvekirin, êrîş û binçavkirinan serhildana li Rojhilatî Kurdistan û Îranê bê nav berdewam dike. Ji ber xwepêşandanên li Rojhilatê Kurdistan û Îran heta niha desthilata Îranê cezayê darvekirinê li bêtirî 30 kesan biriye. Ji van Muhsin Şikarî û Mecîd Reza Rehnewerd hatine darvekirin. Metirsî heye ku cezayê 26 kesên din pêk were. Ji roja destpêkirina xwepêşandanan û heta niha nêzî 19,000 kes hatine binçavkirin. Li gorî raporeke rêxistina Efûya Navneteweyî a têkildarî darvekirinên ji aliyê rejîma Îranê ve metirsiya darvekirinê li ser 26 kesên ku di dema xwepêşandanan de hatine girtin heye, ji nava van sisê jin in. Serê Donald Trump ji ber bûyerên şeşê çileya 2021an di belayê de ye ji êrişa li avahiya Kongresê Donald Trump tê sojdarkirin ji wê demê ve heta niha li ser bûyerê lêkolîn têne kirin herî dawî Wezareta Dadê ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê pêşniyara wê yekê kir ku dikarin Donald Trump sûcdar bikin. Li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bûyera şeşê çileya 2021an weke xaleke reş ya li dîroka demokrasiya wê ketî tê dîtin. Di wê demê de serokê berê Donald Trump yê têkçûna xwe di hilbijartinê de nepejirand, alîgirên xwe li dijî Kongresê sor kir. Komîteyê di rûniştina xwe ya dawî ya giştî de rapora ku wê di 21ê Kanûnê de bi raya giştî re bê parvekirin nîqaş kir. Endamê Meclisa Nûneran Jamie Raskin di axaftina xwe ya li rûniştinê de diyar kir ku komîteyê daneyên ku bi dest xistine bi rayedarên hiqûqî re parve kir. Li gorî van daneyan Trump ji bo serhildanê gel sor kir, alîkarî kir û qonax çêkir. Ev pêvajo weke komploya ji bo têkbirina sîstema Amerîkayê hatiye kirin. Di dengdana komîteyê de di dengên her neh endaman hat qebûlkirin ku ji Wezareta Dadê re pêşniyar bikin ku Trump bi van sûcan bê sûcdarkirin. Pêşniyara komîteyê ya ji bo Wezareta Dadê bi giranî sembolîk e. Wezaret neçar e ku hemî pêşniyarên ku ji komîteyên kongreyê jê re hatine kirin bihesibîne. Wezaret têkildarê bûyera şeşê çile xebatên xwe yên lêpirsînê didomîne. Ji aliyekî din ve komîteyê her wiha pêşniyarên ji bo dozên disiplînê li dijî rêberê komargiran di Meclisa Nûneran de. Kevin McCarthy û kesayetên din ên Komarî da. Komîteya Taybet a Meclisa Nûneran ku di Hezîrana 2021 an de ji bo lêkolînkirina êrişa Kongreyê hat damezrandin, heta niha heşt daneşînên giştî pêk anîne. Her wiha ji hezarê zêdetir kesan bi dizî an eşkere îfadeyên xwe girtine û bi deh hezaran rûpelan lêkolîn kirî belge kirine. Erka Komîteya Lêkolînê ya Şeşê Çile di dawiya vê salê de bi dawî dibe. Komîteyê bang li gelek kesên nêzî Trump kir ku îfade bidin û şêwirmendê berê yê Trump Steve Bannon û sekreterê berê yê taybet Mark Meadows bi heqareta Kongreyê hatin tawanbarkirin. Îsraîl ya di her fersendê de êrişî Îranê dike, dixwaze vê zextê hîn zêdetir bike. Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Benny Gantz got ji bo peymana nukleerî erê bike, dewama zêdekirina zexta li ser Îranê kir. Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Benny Gantz beşdarî lûtkeya medyaya Cihûyan ya ji aliyê Ofîsa Çapemeniyê ya Îsraîlê ve hatî organîzakirin bû. Benny Gantz bang li hevkarên civaka Navneteweyê kir ku di derbarê Îranê de bi awayeke koordîneyî tevbigerin. Gantz wiha got, Îran niha ji ber ku di êrişên li ser Ukraynayê de çekan dide Rûsyayê bi kêşeyên navxweyî yên civakî aborî û zextên derve re rûbirû ye. Dem dema zexta li Îranê ye ji bo baştirkirina peymana nukleerî ye. Serokwezîrê Holandayê Mark Rutte li ser navê dewleta Holandayê ji ber rola wan a di koletiyê de heye heta niha û dewam dike lêborîn xwest. Mark Rutte diyar kir bi sedsalan e welatê wî û nûnertiyan koletî ava kirine, teşwîq kirine û ji vê tiştê jî sûd wergirtine. Rod di televîzyona neteweyî ya Arşîva Neteweyî ya Holandayê de got, Ez îro lêborîn dixwazim. Îro kesên dijîn ji ber koletiyê tu sûcekî wan tune. Lê dewleta Holandayê berpirsê êşa kesên hatine kolekirin û ya navînê ye. Serokwezîra Arubayê Elvin Waf Kroes ku Ew jî yek ji mîtîngehên kevn yên Holandayê bûn, doh daxuyanî da û got, Ev di dîroka qraliyetê de gaveke girîng e. Serokê Tezmînata Neteweyî jî got, Eger hûn qebûl dikin ku li hemberî mirovatiyê sûc hatiye kirin, nexwe careke din bibêjin em berpirsyar in. A rast ez qala tezmînatê dikim. Li gorî dîroknasan bazirganên ji Holandayê herî kêm nîv milyon koleyên ji Afrîkayê birine parzemînên Amerîkayê û ew şandine Brazîlya û her wiha Karayîpê. Ev qas ên ji Asya jî li giravên Hîndê yên Rojhilat û li Endonezyayê hatine kolekirin. Wij, levend in het hier en nu. Berî bînerên hêjan ha di van kêliyan de li Arjantînê kêfxweşî û şahiya ji bo qezençkirina Kopaya Cîhanê ya sala 2022 an heye. Em li kêmekê vê kêfxweşiya Arjantîniyan temaşe bikin. Belê nûçeyên me li vir bi dawî dibin, her şad û bextewar bin.